Vê pîroz bike. Em kêfxweş in em hev re civîne gem nirxîniya nirxî xwe yê pîroz de xwedî me yê pîroz de em nirxî xwedî xwe bikin bilind bikin em pesnayê xwedî xwe bidin em hatin em gotinê xwedî xwe jî bibîstin. Amîn. Kî hûr û ecelotî destî xwe rakin. Amîn. Amîn. Hûr û Xwedê hûn dawet kirine û werin gotinê xwedî bîsin. Xwedê hûn dawet kirine û jiyanek nû bistînin. Û nirînek ecel bibînin. Em amade ne gotinê Xwedê bîsin? Amade ne. Haleluya. Gotinê Xudan ji me re hûrû, Xwedî me pîroz, me dawet dike vê salê ecer da, salek neh, salek pîroz, me ecer dike ke em werin, em dawet bin ji heyetî xwe em werin xeyirandin. Ê Xwedî me me dawet dike ke heyetî me bixeyirîne. Xwedî me pîroz her yekî ji me dibîne em çi dunya îşîne, heyetî me çi we, lakin Xwedê dixwaze Nirînek eceb te dê, rûneyek eceb te dê. Tu di kijan wed'î de ye, tu çi şixulî de ye, tu çi karî de ye, Xwedê dixwaze nefs di karî te de, şixulî te de, di wed'î te de, Xwedê dixwaze te bereket kê, çavê te hîn vekê, rehmetî xwe biştekê, rehmetê xwe biştekê, te bi xwe naskirin bidê. Mimkî em di Wed'ekê de êşîn, em di malê bavkî xwe de, di mentîqê xwe de em gê êşîn, di nav mujtemekî de, di nav qewmîyetkî de me xwedî xwe bi rêkê kê nas kir, bi rêkê kalkê me û bavkê me û ê dûr me. Welekîn me bi xwe li Xwedê negerî. Em bi xwe, bi şexsê xwe em li Xwedê negerî. Me Xwedê gor fikirê Xwedanê xwe nas kirin. Gor fikir, gor fikirê ê li cem me, ê di mezinê me. Lakin Xwedê dixwaze hûrû te bi xwe nas kirin bidê. Xwedê dixwaze were te bibe tu lawî ji min re. Tu ne ebdê li cem min. Fe Xwedî me dixwaze rênik ecer me dê, karek ecer me dê, me berdewam bike di gotinê Xwedan de. Em kê hûrû li ser Telmîzê Yêsû yekem nivî xwe Mette, em kir ser gende denkin. Ino Yêsû çû Mette dawet kir, wek in hûr û çû in her yek dawet kirine, wan we dikê, in werin gotinê Xwedê bibîstin, ne bes in gotinê bîstin, lê in qiçikê Xudan bin. Mette, em ino kir ser Mette denkin, dibê em ayete bixwînin. Încîl Mette esahê nehê û ayetê nehê dibê وفيما يسوع مجتاز من هناك رأى إنسانا جالسا عند مكان الجابية الجابية اسمه متى فقال له اتبعني فقام وتبعه. وفيما يسوع مجتاز من هناك رأى إنسانا طبعا متى يزوج لك نبي يسوع درباس bû ez dîm û bal me kir. Dibê însanek dî navî xwe Mette bû li cî cabî derayê bû û li derê kar dikir û banê kiri ku were min te dawet kirî ez te karî te bixeyirînim ez şixulek eceb te dim ez şixulek nû te dim. Fe Mette mucerred dengî Yesû bîst şixulî xwe karî xwe cî xwe gihîşt û pê Yesû çû. Nizanî şixul çi ye kar çi ye Yesû kê çi pê dê. Bes lakin bîstibû, bîstibû ino Yesû mucîzata çê dike, Yesû şîfa dike, Yesû karî Xudan dike, bes nikanî deng kiro, xêr nikanî deng kiro, manê çi nikanî deng kiro? Xêr li vê gotinê Yesû bû, Yesû dixa banê kirê hat. Leno li xwe dinirê digo ez ne misteheq im. Ez ne misteheq im ke ez werim karî Xudan bikim. Ez ne misteheq im ke ez tilmîzê Yesû bim. Ve Yesû dilî me her yekî zanê. Fikirê me her yekî zanê û çi dilî me de û çi di fikirê me de ye. Yesû di we re hat, gibanê kirê, Îsa Mesîh te re got ku mete û pê me de pê me were. Em nikî dixwazin ser mete em zanîbin mete çi kar dikir, karî mete çi bû. Mete xwe Dabî cer ewê ew derayê bû. Mete bi Roman re çixulî. Şehbî Roman çi kiribû? İstihkam kiribû li ser şehbî Xudan, ser şehbî Yehûdî. Her yek wek navka mesela bi hikûmetek hatibe şehbî me biribe, yek ji me bi hikûmetî re bişixulê. Fehew însana di çavê me giya de çi be çi dibe? Cabî derayê yanê însanek xelkê dizilmînê Pero dibe cizyê ji xelkê dibe li ser şixulî ginde, li ser korî ginde, li ser çi ji erdî ginde tê, çi ji milkî ginde tê. Fe derê derîbê wê tiştî jê dibe. Wek nokan li mentîqê me Efrîn kese do derê ê derîbê li ser zeytûna û derîbê li ser dera kom dikin. Însana lew kurmanc bê, lew ji Efrîn bê, bes di çavê me de ew însanek saqet e. Xêr e leano bi dijmin re girtî û bi dijmin re kar dikê. Bes çi me te de hebû? Yesû tu tişt rind tê de dî. Me te lûxet pir zanî, lûxetê ebrî zanîbû, lûxetê yûnanî zanîbû û me te yazîkirin zanî, yazmîş dikir. Yesû xwest wê qelemî pê yazmîş dikê û wê lûxetî pê deng dikê, pê derîbakom dikê. Wê mekanetê pê xelk jê xuliye li eno xêr ca bî darayek. Cayê bî darayek jî bi xwe membûz e. Me got membûz e di nav xelkê de. Ve Yesû xwest wê qelemî îstixdam kê bi rengek din. Yesû xwest wê lûxetî ginde îstixdam kê bi cîkî din, bi tûnak din. Hebanê kerê ku me te pê muware, me te hat daxa me te gî şû xwehişt û çû, teban em zanin tilmîzit Mesîh sê rebî xwe seyadîn bû, seyadîn semek, ewcî Masiya bû. Teban ewcî Masiya lew ku şixulî xwehişt kijo robî kanê senarê xwe rakê ew şebekê xwe vekê ser re bikê. Bes me te muwezzef bû. Însankî muwezzef bû. Wezîfê xwe wezîfê xwe muqedes bû cem gênde. Wisa dikir karî xwe rind e, wezîfeyê xwe rind e, mekanetê xwe rind e. Pere pir dibirin, teban pere zêde jî dibirin, ji xwe re jî dibir. Mete bi bi wezîfeyê xwe nefkirî. Yani zanî ku wezîfeyê xwe bar dihere can de nav dilê. Mete xêr e wezîfeyê xwe nefkirî. Xêr e negot ez herim eceb wezîfeyê min ji dest me re kê paşê çû bieyşim. Ez kê çi bikim paşê? Ez kê çû heyetî xwe derbas kim? Ez kê çi karî bikim? Ez kê çû qezenc kim? Em dixwazin ayetkê ji Romê bixwînin. Romê sahih 80 û ayetê 20 80 dibe ve nehnu ne'lem إن كل الأشياء تعمل معا للخير للذين يحبون الله الذين هم مدعوون حسب قصده. Xwedî me pîroz zane êkê çirekê me dê û tiştî qenciyê ji me re hazir kirî. Huwa nehnu ne'lem enne kulle eşya' te'mel me'an lil xeyr. Lew tu şixulî xwe bêrê, lew tu karî xwe bêrê. Teba Xwedê naxwaze tu şixulî xwe karî xwe bêrê. Welakin ganê wê şixulî tê tê de dişixulê, ganê te pîşê dike ji te re. Heyatek ecerib bide te, dimî şixulî te, dimî merkezê te, dimî cî te tê de. Ve Yuhibbûne Allah, her însanek ji Xwedê hez dike, lezîne hum med'ûne heseb qesdihî. Ino ku em her yek li ber hazir in, em med'û ne. Xwedê em dua kirin, ne kulfetê min ez dua kirim ez warim bi derê kinîsê, ne cîranê min min re got, ne xakê min min re got ez warim wir hazir bim. Lê Xwedê dê lê tu warê hazir bê tu gotinê Xweda bibîsê. Xwedê dê lê tu warê hazir bê ku tu cîyanek eceb bistînî di salê eceb de. Tu cîyanek nû bistînê. Leano em di Xwedê dixwazê vê fikirê me berê birî, vê fikirê me ji tarîxê em tê de mezin bûne, ciyê em tê de mezin bûne di mekanê me de û di ciyê me de, di mentiqê me de, Xwedê dixwazê me ji vê fikirê derxînê. Xwedê dixwazê me ji vê buq'ê derxînê. Em pir kesan dibînin û em vê re dem dikin. Bes naxwazin ji vê buq'ê derin. Bes Xwedê dixwazê bi xwe bi te re dem ke, bi xwe te bi xwe naskirin bidê. Em ne Xwedê di rêkê meriya re nas kin. Em ne di rêkê wek bi me re gotina Xwedê çû e em wî dûrî Xwedê nas kin. Xwedî me dixwazê bi xwe ban te dikê hiro û te te dawet dikê ku tu werê tu ku heqîqetê bibînê û tu Xwedî xwe nas bikê. Yanî gotinê Kitabê Pîroz gotinê Xweda ne, ne gotinê kesekî ye. Xwedî me dixwazê heyatek ecer me dê. Heyatek nû bi me dê, jiyanek ecer me dê. Em ji xwe re me te Temam bikin. Me te qelemî pê ezmîş dikir. Qelemî pê ezmîş dikir. Ew qelemo pê çi ezmîş dikir? Qelemî cebî derayek pê çi ezmîş dikir? Pê derîbê xelkê ezmîş dikirin û pêkê çi qasî ji kesî bibe û çû xelkê bizilmîne. Ew qelemo Xwedê hîşt çi bike? Xwedê hîşt me te çûrê Xwedê ezmîş ke. Încîl Mette, Mette ezmiş kir. Xwedê hîşt Mette wê qelemî bi xwe re wînê. Teban qelemî xwe berneda. Bes lê qelemî gende çi kir? Qelemî gende menbûz bû ji alemê de hîşt alem gîş qelemî gende hez kir. Ji gotinê Xwedan hez kir. Mette luxetî Ebrî û luxetî Yûnanî îstixdam dikir ser çi? Ser derîba çûkûnkê bi Yûnanî Yûnanî re denkê û î Ebrî bi Ebrî re denkê. Teban luxet pir zanî, wê luxetî pere ji xelkê kom dikirin. Ew Xwedê hîşt wê luxeto çi bê? Ew luxeto pê Încîl tefşîr kê. Herê Romanî tebşîr kê, Yûnanî tebşîr kê, Yahûdî tebşîr kê. Fewlûxetna Xwedê îstixdam kirin bi rêkek din. Xwedê qelem îstixdam kir bi rêkek din. Mete li xwe dinirî digot ez ne misteheq im. Pir ji me hene em kên xwe dervin dibin em ne misteheq in em bi mehderî Xwedê kevin. Em ne misteheq in em nimê kin. Em ne misteheq in em ji Xwedê ve nêzîk bibin. Xelas ez bi Xwedê nas kirî, ez diziyê nekim, ez birra nekim, ez nemîmê nekim, ez ra nekim hevû xelas. Heve û bes e û gor gor fikrê xwe kir meşo. Ne bes e. Bi emel tenê me re xelas nabe. Emel tenê dema hev tebîetê te ye. Hevo tu bibê tu nebê tebîetê te ye. Xêr tebîetê te ye. Dema Xwedê te xwe te xuliq kirî ku tu virra neke, te xuliq kirî ku tu diziyê neke, te xuliq kirî ku tu fesadiya neke, te Xwedê xuliq kirî tiştê nerind tu nekê. Em çû zanin Xwedê em xuliq kirine. Yîbekî virrek re tu bi tu virrekî ê biqherê. Bes nefs boyî virrek re bê tu qidîsî, bê tu însankî pakî, ê kêf kî. Xêr dema hev tebîetê xwe ye. Doxwe tu leqebek ne tebîetê ginte te lê dike, hew însan ji te dixere. Xêr em ne leqebê gintiye. Xwedê eslen em wekî çêkirine. Em li ser sûretî xwe çêkirine Xudan. Nexwe ku birakê min, em hûro dixwazin ne bes bi emelî xwe, ne bes fikrê me ji Xudanê xwe birî û fikrê me ji qewmiyetê xwe birî em wê fikrê bimeşin û heyatê xwe ser fikrê derbas kin. Xwedê hûro te dawet dike. Çû me te dawet kir, hîşt me te ji wê odê tê de derîbe kom dikirin derkeve nav alemê, alemê te çêkê. Çû Xwedê me te îstixdam kir qelemî ginde pê derîbeya mij dikirin hîşt qelemî ginde pê Încîlî pîroz mijkê. Çû Xwedê me te îstixdam kir çû luxetî pê derîbe kom dikirin wê luxetî pê çûrê gund çûrê Xudan bike. Wê luxetî pê tebşîr kê. Re Xwedî me dixwaze me biqeyirîne. Me te li xwe dinirî, beno ez karî xwe rind e, wed'î xwe rind e, perê xwe rind e, cî xwe rind e. Me nedixwest jî xwe derê. Welakin dixwe dibîst li ser Mesîh, dibîst Mesîh çi karî dike, ji dil de dixwest bi Mesîh re bo. Bes newêrî, tirs dil de hebû, digot ez ne misteheq im, ez cabî derayê im, ez eşar im. Çû Mesîhekê were cem min, çû yekê silavê bide, çû yekê min re rûnê. De em temam bikin eyadê. Divê piştî piştî Mette van Mette kir çi kir ayetê dihê pêş ve beynema huwa mutteke fî beytihi iza al-aşşarûn wal-xutat kesîrûn qed ca'û wettekû ma'a Yesû we telemîzihi. Yesû çû li malê ginde rûnişt. Piştî dawet kir çû li malê ginde rûnişt. Wî çi kir Mette? Mette çiqqa hevalê xwe eşarîn hene, taban eşarîn, eşarî lê kom dibin, merî din jê ve dûr e. Ve eşarîn dî anî Ni'metî û bereketê diye fek werin, werin em kirin Îsa Mesîh û hatî malê min mifandar e. Ve Mette însanek bû însanekî qedîs, ji însanek cebî derayê bû însanek qedîs. Teban imken hinek î kitab xwendibê dibînê Zeke jî, Zeke jî cebî derayê bû. Bes Zeke hew diçû nav şe'b, wî çû ser darê bes Mesîh bibînê. Bes lê Mette Mesîh aca. Leno Mesîh dilî gende zanî, Mesîh fikrê gende zanî. Îsa Mesîh dilî me her yekî zanî, fikrê me her yekî zanî û dixwaze me gî dawet ke ge em Îsa Mesîh nas kin, ge em heyetî xwe li gor fikrê Xwedan derbas kin, gor sûretî Mesîh derbas kin. Leno em însan em temû gune li ser me heye lê Xudan dixwaze wê gunî li ser te rake, Xudan dixwaze heyatek ebediyê te dê, ciyanek ebediyê te dê, tiştî heqîqî bi te dê, tiştî rastî te dê. Wê êşekê dilî te, wê xemê dilî te, wê qeleqê dilî te, wê fikrê te, wê tu wê tu pê dilgiran î, tu dilbixemgîn î, Xwedê dixwaze wê borî te rake ser xwe. Tu dixwazî canek eceb te dê, bi şobîn, bi selametî, bi fereh. Em çar nuqta deng in ser me te, ino çi vê re çêbû ba'dî îman kir. Bû Telmîzê Yesû daw didibî wî telmîzê Yesû. Ê dudiyê. Dawetê Xudan tavilê qebûl kir. Ê siyê. Încîl bi qelemê xwe wêznûj kir. Ê çarê. Pir kes anî ciyanê ebediyê bi gotinê bi gotinê xwe. Û eşarîn anîn gotinê bi gotinê xwe anîn ba Îsa Mesîh. Xwe ku birakê min. Sualê min hûr û jar e. Heger Îsa Mesîh hûr û te re dibe, wek bon me te kirî û te dawet kirî hûr û te dawet dike. Te dawet dike gi ciyanek eceb te dê, ciyanek nû te dê. Tu ne ji xêrî neq te hatî ve rûniştî. Ji ne nacê gotinê xwe tam pîsê xwe tam te dawet kirî. Bila fikra cem me hebe, a fikra fikrek rastî be. Ino Xudan me dawet dike ku Xudan me bixeyirîne, Xudan jiyanek eceb bide me. Em ji xwe re li Mette dinêrin em biro xêr ser Mette ez derdikim. Mette em dibînin şexsek çû bû û Xudan qulivan şexsek çû û nefs el weqt hîşt wê qelemî gênde be qelemî xwe bernedê. Hîşt wê luxetî xwe bernedê. Ve her kes ji me. Gi tu çi karî dikê, gi tu çi îşî dikê, gi karî te çi ye, gi karî te şofêr e, gi karî te xeyat e, gi karî te eyî tişt e, tu kanî dimnî karî xwe, Xwedê kanê wê karî te biqulibînê xêr û bereket ji te re. Biqulibînê tu şûrê Xwedê dimnî karî xwe te bişîr kê. Tu şûrê Xwedê dimnî fikrê Xwedê dimnî karî xwe bikê. Xweda naxwaze tu dev şixulî xwe berdê. Xweda naxwaze Tu her karkî bêrê tu were pê Xudan ke lê Xudan dixwazê tu heyatek ebediyê bistînê tu gotinê Xudan rast kê vê salê eceb em li mêkin em li Xudê me bixeyirînê em li mêkin Xudê rûneyek eceb me dê Xudê çavê me vekê Îsa Mesîh heyatek û nû û ciyanek eceb bidê me nexwe ku birakê min em hir û li mê dikin ino em berdewam bin vê salê eceb do em karin gotinê Xudê bixwînin leno gotinê Xudan hewl ciyan kê daye. Ve em dua em den dikin, em gotinê Xwedan dixwînin teban Xwedê me îstixdam dike ke em gotinê Xwedan den kin. Gotin ne ê me ye, gotin ê Xwedan e. Ve ez dixwazim her yekî ji we kanê bixwînê, gotinê Xwedan bixwînê. Gotina Xwedan ciyan ke daye, ciyanî ebedî tê de ji te re. Û nikarin hazir bin şorê Xwedê bixwînin. Karin hazir bin, meriv hazir be gotinê Xwedê bibîsê. Ve Xwedî me dixwaze ciyanek ecer û nû bide me. Wek da Mette, wek da Zekke, wek da Bolos. Em ser qedîsî de derkin, qedîsî pir in Xwedê çû xeyirandin ji însanin ne misteheq bûn Xwedê xeyirandin însanin çûrê Xwedê de misteheq bûn û nefs karî xwe dimrî şixulî Xwedê kirin û nefs karî xwe tebşîr bûn, karî xwe gotinê Xwedê hizmîş kirin, gotinê Xwedê bibin. Fe her yek ji me û xwe çûçik mebînin. Mebin ez nikarim gotinê Xwedê denkim. Mebin ez kî me ez gotinê Xwedê nekim. Ber me eleman dibîn ino em gotinê Xwedê denekin. Ber me eleman dibîn em te kitab din venekin. Lê Xwedî me dibê veke, behs ke, bibîne. Ve Yesû bi xwe dibê, dibê fettişul kutub. Fettişul kutub. Kutubê veke, kutubê veke bixwîne. Xêr e kê kitabê venekim. Xêr ez kê nexwînim. Dixwe ciyanê ebedî kitabê dîm ez çi tirs, ez xêr ditirsim. Xêr kê min bitirsîne kitabê nexwînim. Kitabê kitabê dixwînim leno kitab gotinê Xudan e. Xudan gotinê xwe dîna ne destî me ke em bixwînin. Teban em şexsê Xudan, şexsê Îsa Mesîh em di kitabê de dibînin. Xudan bi xwe hazir e bi rihê xwe bi me re û bi sûretî xwe bi kitabê re bi me re. Doga em kitabê Xudan dixwînin, Xudan li hember me ye û Xudan dixwaze ciyanek eceb û ciyanek nû bide me. Pes sualê min ji bîr mekin xwe ku birakê min, sualê min hiro Yesû bi we re dibe. Heger Yesû hûn dawet kir, heger ez we dawet kim, hûn ê daweyê min qebûl bikin wek me te, hûn ê pê me bimeşin. Dixwazim vê sualê ji we re bêrim û her kes ku Xwedê dawet kir, ku pê hesî Xwedê dawet kirî, hir û ku li vir hazir be, te tu însankî pîroz e û Xwedê te dixwaze te bixeyrîne, tu însanek tu qiçkê Xudan be. Îsa Mesîh dixwaze hew bavkî te yê ezmana be, tu wî ji xwe re bavik bibînî û dixwaze heyatek ecer û ciyanek nû bide te. Lano tu pîroz e di çavê Xudan de. Xudan dixwaze tu însanek pîroz bê, tu însanek qedîs bê li ser erdê. Amîn xwe ku birakê min. Heta we xweş bû sebrê we em hev re bê bisekinin û em nimêkin. Amîn Haleluya. Bavê min ê ezmana Xwedê min ê dilovan, Xwedê min ê hezkirinê, em te şikir dikin ji ser her tiştekî. Te şikir dikin ser vê nemetî te dayî me, em te şikir dikin ser vê bedenê vê nexweşi, te şikir dikin ser vê nefesê te didê me. Ser her tiştekî em te şikir dikin bavê min. Te şikir dikin te her wext da me gem xwe ku bira xwe hev re civîne, gem navî te bilind bikin, gem gotinê te bibîsin. Em te şikir dikin bavê min. Neno tu bi rihê xwe yê pîroz te hazir e di navber de. Bi rihê xwe yê pîroz tu tu bi her xwe ku bira ku min re te dawet kir hûr û li vir hazir bê. Te hazir kirî ku hûr û dawetê te bibîsê. Elwanê te hûr û dibê te dibê bavê min ezmana te dibê min te dawet kir ge ez heyatek ecer bi te dim. Min te dawet kir ge ez heyatek ge te didî heyat wê heyata ji te re rind e. Bes dixwest heyatek ecer bide te ku tu bibînî heyatî û ciyanê ecer û nû. Bavê min ê ezmana Xwedê min ê dilovan, xwe ku birakê min li vir hazir bûne, her serêkî li ber te xwar bûye tu wî pîroz bikî. Di hundir dilî wî keve, di fikirê wî û dilî wî gor fikirê xwe be, gor fikirê xwe bike, gor siretî xwe bike. Ez mê dikim bavê min ezmana her dilxemgînî di hundir dilî xwe ku birakê min de heye, di malê wan de heye bi hevî te yî pîroz tu şabîn û selam û fereh bêde. Her nexweşîk heye tu bi destî xwe şîfa bike ser xweçika xwe. Tu hîmayê be ser malê Xok birakit min, xwînê te yî pîroz, tu bişo her xok birak li derê, tu hîmayê bê ji malê gendera ji qiçkê gendera, tu bereket kî, her kes qiçkê xwe mektebê de tu tefewuq pê dê, tu fik hikmê pê dê karibin ciyanek ecer û nû bistînin û tefewuq bi navî te yî pîroz de. Navî bav û law û rihê pîroz em lê dikin. Amîn.